Hevalê nêja ev dema we xweş be. Mijara vê vîdeoya me saziya derê guherîna civakî û Arîstoteles e. Û bi rastî dema min vê vîdeoyê amade dikir gotinên rawanwerekî rojavayî hate bîra min ku gotibû mirovên rojavayî an jî em bijin li civakên rojavayî hunerên dîtbarî bêtir geş bûne û pêşketîne. û li civakên rohilatî jî em dibînin ku hunerên bihîstiyarî geş û pêşketîne. Îcar dema ev gotinên wê hatin bîra min bi rastî min jî got belkî ev xebatên bi dengî ji bo me bêtir sûdmend be, sûda wê mastir be û wekî zanîna we ye ku van rojên dawî hinekî vîdeoyên podcastê têne amadekirin û weşandin. Wilo me jî xwest bi wî awayî em vê vîdeoyê raberî we bikin. Hêvî dikim ku bi dilê we be, heta ji destê min were jî ez ê bi awayekî hêsan an jî bijim bi zimanekî sivîk û rehwan raberî û hêja bikim. Belê piştî hilweşîna İmparatoriya Romayê bi armanca parastin û pevgihandina komên xristiyan saziyek birêxistî mabû ku ew sazî jî dêra xristiyan bû. Piştre dêr ji bo ku bikaribe li ser navê pevgihandinê rolekî bilîze, bi vê nevê xwetekilî kar û barên dinyayê kir. Di destpêka dînê xristiyan de wiha hatibû diyarkirin ku dê ew dîn li hemberî dînê Museviyan raweste ku di bingeha feraseta wî dînî de xwepesendî û tolhildana bû. Her wiha xristiyanî dê hezkirinê wekî hîmê her tiştî bibîne û ji bo armanca pêkanîna pergal û sazûmanekî jiyanekî rast tev bigere. Bi demê re di avahiya dêrê de cudahiyên doktrînî xurt bûn û saziyê dêrê di hemû serdema navînî de avahiya feodal xiste bin tesîra xwe û ew avahî jê ketûmet bû. Li gor bîr û baweriya xristiyaniya pêşin hebûnî an jî em bêjin serwet hevpar bû û di İncîlê de hemû bawermend li cem hev dijiyan û mal û milkên wan jî hevpar bû. Bawermendên dînê xristiyanî di destpêka dînê xwe de mal û milkê xwe difirotin û li gelê xwe belav dikirin. Di wê demê de em dikarin bibêjin ku dînê xristiyan yek dil û yek rih bû ku kesekî nedigo ev mal û milk a min e. Di nav cemaeta wan de feqîr gelekî kêm bûn. Lewma bi armanca alîkariya feqîran hemû xanî û zêviyên xwe difirotin û perêk û distan jî didane pêxemberên xwe. Di vê bicîhkirina ravekirina nû de û ji bo adaptasyona vê ravekirinê kesek ku xebatekî baş kiriye û xwedan tesîr e Xoşewîstê Tomasê Akînoyî ye. Xoşewîst Tomas dîtinên nû yên ku li gor dogmeyên dêrê bûn wan vedîtiye û xurt kiriye û di vê xebata xwe de jî ji destelatên felsefê yên mezin sûd wergirtiye. Di vê mijarê de niqteyekî girîng û giranbaha heye ku ew jî ev e. Dogmeya xristiyaniyê ji bo ku bikaribe wajbaweriyên xwe an jî bibêjin baweriyên xwe yên şaş li gor aqil şîrove bike, ango bi aqil vegire de ji roja pêşî ve pişta xwe dabû destelatên mezin yên felsefeyê. Di vê lodê de Platon û Arîstoteles felîzofên sereke bûne. Di destpêkê de ev destelat Platon bû û piştre di dewsa an jî bibêjin di dewra geşbûna skolasîzmê de rêzanê wan dibe Arîstoteles. Lêbelê em qet nikarin bibêjin ku skolastîkan ji Arîstoteles û felsefeya wî bi awayekî rast fêm kirine. Lewma skolastîkan li gor berjewendiyên xwe felsefeya wî bikar anîne. Lê piştî ku felsefe û îman yan jî em bibêjin skolasîzm û zanînî bi hev dihesin, felsefeya skolastîk ji felsefeya Arîstotelesî dûr dibe. Lê aşkerê ye ku ji bo wajbawerî û xwendandina dêrê Arîstoteles hatiye bikaranîn. Ji ber vê yekê dema tevgera Rönesansê li hemberî skolastikê radibû, ev tevger bi vê nevê dibû tevgerekî li dijî Arîstoteles. Di tevgera Rönesansê de dijberiya Arîstotelesî ji vê niqteyê dihat û tevgera Rönesansê wa xwestiye ku bi lez û bas xwe ji Arîstoteles rizgar bike. Piştre ev dijberî hêdî ve diguhere li hevhatin û fêmkirinekî nû. Dawî Arîstoteles di nav gavên tevgera Rönesansê yên pêşverû de tê bikaranîn. Di tevgera Rönesansê de wiha dihat xwestin ku destelat tunebin
Çimki Murov edine organizmayı kemazın ve mina dünyayı ki buçuk ango mikrokozmos dağıtın ditin. Ligor nerina خوشویست توماس همو سازی دوا بو لگور شکلی بکارانینه باعتنان نرخاندن. Dive çerçeveye de mülkiyeta xomali jî anjamı bejin özel mülkiyet jî helin cuda yen bikaranin û birêvebirinê. Ango rol û wezîfeya mirovan ji hev cuda ye û pêdivî bi parastina wan heye. Xoşewîstê Pawulos jî piştî mirina Hezreti İsa dînê Xristiyanê bi rixistî kiriye û hew daye ku li hemberî lêpirsînên qanûnî Xristiyanan biparize. Ji bo parastina bawermendên dînê xwe ji bawermendan dixwaze ku ew li hemberî rêvebir û desthilatdaran ranebin û stûyê xwe xwar bikin. Lêbelê ew stûxwarkirin ne tenê stûxwarkirinekê li hemberî rêvebir û desthilatdaran bû. Her wiha li hemberî newwekhevîxwaziyê jî stûxwarkirinek e. Bawermendên Xristiyan dema li hemberî İmparatoriya Romayê birê û rêbazên veşartê xebat û çalakiyên xwe pêk dihînin bi armanca parastina yekîtiya xwe ya dînî û li hemberî tehdeyên zorkeran û ji hewcedariya xwe parastinê ji aliyê misyoneran ve dêr têne damezrandin. Di destpêkê de xuya dike ku dêr saziyên veşartî bûne. Lêbelê piştî mîladê di sala 378 de saziya dêrê bi awayekî fermî hatiye pêşirandin. Piştî vî qonaqê di dêrê de cewaziyên mîna serpereşt, mamoste, metran û hevê dîn derketine holê ku ew cewazî bûnê lêgerîna desthilatiyekê destnîşan kirîbû. Di avahiya dêrê de bi derketina cewaziyan re strûktûrekî hiyerarşîk yekê newwekhevîxwaz jî derketiye holê. Alimên dînî an jî gotina Tirkî jê re dibêjin zilamên dêrê berî vê cewaziyê dengê hemû Xristiyanan bûn. Lê pişt re tayîn û navnîşandan dest pê kiriye. Pîskoposên sereke yên Romayê jî mîna wekî rêxistina Romayê peyivîn û gotin ku pîskoposên Romayê ji yên din rasertirin. Piştî wan îdeayan hinek pîskoposan bi piştkiriya Romayê navê Patrik li xwe kirin. Piştî ku bi awayekî fermî qebûlkirina dînê Xristiyan gelek nêrînên cuda derketine holê ku ji wan nêrînan yek jî nêrîna Arîûsê Misrî ye. Li gor dîtinên Arîûsê Misrî bav Xwedê beriya kur Xwedê dat. Li tevahiya alimên dînî vê yekî qebûl nekirin û li gor nêrîna wan jî ew wek hevin û di heman astê dine. Di encama vê nîqaşê de konseya dêrî ya giştî cara pêşîn civiya û biryaran girt ku ew biryar ne bi dilê alîgirên Arîûsî bûn. Lewma jî ew biryar nehatin pêjirandin. Ji taybetiyên Arîûsiyan yek jî ew bû ku gelên Cermen kiribûn Xristiyan. Di civîna Xristiyanan de cewaziya herî mezin di nav gelên Latînî axêv û Yewnanî axêv de derketiye holê. Di encama vê cewaziyê de piştî mîladê di sala 1054 de dêra Rojhilat û Rojava ji hev cuda bûne û di dawiya vê demajoyê de mezhebên Katolîk û Ortodoksî derketine qada dînê. Di civakekê hema bêje bêrixistin de dêrê nexweşxane û dibistanan vedikir û alîkariya belengazan dikir. Hema bêje hemû kar û barên dewletekî pêk danî. Piştî hilweşîna İmparatoriya Romayê dêr hêdî li çanda antîk xwedî dertê û wê çandê diparêze. Her çuxasî vê parastinê bi rêbaza Xristiyanîkirinê pek anîbê jî dîsa jî bi vê parastinê re çanda antîk ve guhastiye serdeman o. Bi taybetî girînkekî mezin dane perwerdeya zimanê Latînî. Rêveberên wê demê ango begên feodal wextên xwe yên ku ji şer dima bi gelemperî di nêçîrê de derbas dikirin û piraniya wan jî ji nivîsandina navê xwe jî bêhay bûn. Ev neperwerdehî di nav kom û komkên jêr de bi awayekî aşkere dihat dîtin. Lê di wê demê de gelek rahîbeyên ku baş perwerde bibûn jî hebûn. Di rewşekî wiha de dema meriv li ser wê neperwerdehiyê difikire, wê demê meriv çetir tê digihêje ku rahîb çima û çawa bûna rêvebir û karger. Bi vî awayî ji kîjan netewî an ji kîjan çîna civakî bin bilabin hinek kes derketin holê
ku di esasê xwe de ji ber sebebên perwerdehiya xwe ew êdî ne endamê dinya kevin lê ew endamê civaka gerdûnî bûn ku ew civak jî li ser hîmê nirxên ruhî hatibû damezrandin. Kes û kesayetên ku meqala wan kir bi wasfên xwe yên hîndêr û tesîrdar bi biryarên xwe jî tesîrekî mezin li civakê kirine. Di heman demê de nivîsevanî jî bi destê alimên dînî pêk dat. Ew alimên dînî ku me behsa wan kir ji feraseta xwe ya dînî dest pê kirine û perdeyekî ji tûlê kişandine ber bûyerên civakê. Alimên dînî yên wê demê di hemû bûyerên civakî de bûyeran nerm kirine û saziya dêrî jî mîna saziyekî bêhez nîşandine. Heta ew erdên ku dêr xwedî û berpirsyarê wan bû, wan jî mîna sedeqeyekî nîşandine. Mirovên layık jî li tevgera civakê de xwedî rolekî girîng bûn. Lê di nava wan de jî beşekê mezin ku bi xwendin û nivîsînê nizanibûn hebûn. Lewma jî wan bi devkî û bi zimanê gelek raman û vegotinan anîne zimên. Lê ji ber sebebê bikaranîna zimanê latînî ku zimanê dîrokê ye, gelek rêvebirên ku bi vî zimanê nizanibûn diketin rewşekê nezaniyê. Carinan jî ji ber sebebên şaşiyên jiberkirinê di bûyerên mîna hev de biryarên cuda dahatin girtin. Xristiyaniya ku di destpêkê de jiyaneke hevpar diparast, bi demê re bi bexşên bexşdarên dîndar re ku gelekên wan bêzar û zêç bûn, bêtir zengîn dibû. Piştî wê guherîna ku di warê mulkiyetê derket, di warê bazirganiyê de jî gelek guherîn derketine holê. Di destpêka dînê Xristiyaniyê de an di salên serdestpêk de li cem Xristiyanan faiz û bazirganî wekî karên xirab dihatin hesibandin. Wa bawer dikirin ku yên bi karên bazirganiyê mijûl dibin, dê ji Xwedê dûr bikevin û di rêya xwe şaş bikin. Her wiha mirovên ku bixwazin faziletdariya xwe biparêzin, diva bû bi çandiniyê mijûl bibûna. Gelek ramanên bi vî rengî di destpêka serdema navînî de hatibûn pejirandin. Ancak piştî ku seferên xaçdaran dest pê kir, ev sefer bi encam û bi nakokiyên xwe yên navxweyî yên avayiya feodal re cewaziyên girîng derxistolê. Dîn û dêr bi vî awayî li gor wan guhertinên civakî û aborî ku di civakê de derketibûn holê xwe guhertin. Piştre hat dîtin ku dêr bûye Xwedê erdên çandiniyê yên herî fireh. Begên feodal jî ji bo ku bikaribin vasalên xwe zêde bikin, erdên xwe dabeş kirine û wisa dane kirê. Li lehemberî vê yekê di destê dêrê de jî erdên gelekî fireh û mezin hebûn. Dêrê wan erdên xwe bi kirê, an jî em bibêjin rant, da begên feodal û bi vî awayî dêr bû süzeren. Ango dêr bûye Xwedê erdên herî berfireh. Piştî wê pêşketinê dêr raserê begên feodal bû û xwe gihand asûnekê wiha. Ji bilî vê yekê dêrê wê walahiya siyasî jî dagirt ku li holê bû û wezîfeya siyasî jî hilgirt ser xwe. Dêrê tekilî û pêwendiyên şexsên civakê jî dirist kir û bi vê gavê re dêrê destê xwe dirêjî jiyana kesayetiyan jî kir. Her wiha dêr gelekî zengîn bû û gihîşt asta dewletiyê û dewletan. Kesên ku li hemberî zengîniya dêrê rabûn ji aliyê dêrê ve bi sûcê rêşaşiyê suçdar dibûn û cezayê mirinê an jî şewitandinê didane wan. Carinan jî li gor sûcên wan ji wan pera distandin û bi vê yekê jî rêçkên xristiyan derketine hola civakî û dînê. Piştre li hawildorê dêran keşişxane û li ba rahîban jî keşiş peyda bûne. Keşişxaneyên Basîla Yewnan û a Benediktî di vî warî de numûneyên baş in. Bi demê re tekiliyên Papa bi zengînên esîl yên Romayî re xurt bû. Her wiha Papa bû sebebê nakokiyên di navbera wan de jî. Hasilê bi wan tekilî û danûstandinan Papa rûmeta xwe wenda kir. Piştre alimên ku ne layıqê vê meqamê bûn, bûne Papa û ev gemarî xwe gihandiye wan qedemeyên jêr jî. Rahîbtî aynê mîna peymana fiyefê bû heqê zarokê wan jî. Gotinên Pîskopos Gerbestus nîşana wê gemarî û dejenerasyonê ye ku wiha gotiye. Min bi xêra zêran meqamê pîskoposiyê bi dest xist. Ez tu carê ji standana zêrên xwe jî natirsim.
bes ku ez li ser bifikirim. Ez ê rahîbekî tayin bikim û zêran jê bistînim. Ve ez ê zêran ji alîkarî wî jî bistînim û bi vî hawî zêrên ku min dabûn ez ê wan dîsa bi dest bixim. Di encama vê gemariyê de rêçkên Fransîskan û Dominikanê derketin holê. Cara pêşîn rêçka em bibêjin Fransîsken û piştî 5 salan jî rêçka Dominikanê ji aliyê Papa ve bi awayekî fermî hatiye qebûlkirin û naskirin. Damezranenê rêçka Fransîsken Aziz Francis ji bo karbidestên dînî mulkiyeta xwemalî qedexe kiriye û piştî vê yekê karbidestên vê rêçkê hemû jiyana xwe bi sedeqeyan derbas kirine. Karbidestên rêçka Fransîskenî yên pêxwas ketin navgel û dest bi wazên xwe kirin. Rêçka Dominikanê jî feqîrî û belengaziyê mîna tiştekî xirab di hesiband û di daviyê de ev her du rêçik di avahiya derê de bûn sebebê gelek guhertinan. Bu alîkariya wan rêçkan dercarekî din gihîşte wê giranbariya xwe ya berê û di dadgehên Engîzisyonê de ciyê xwe girtin. Di wê demê de hinek rêçkên din jî derketin holê. Ew jî li hemberî ramanên derê yên destnîşankirî radibûn û wiha dixwestin ku vegerin ser wê feqîrî û rastiya dewra Hezretê İsa. Li ser vê bûyerê seferên xaçparêzan bi ser wan ve hatin şandin û daviya wan anên. Numune li Bakurê Fransayê hemû bawermend an beşdarên tarîqata Albînî hatine kuştin û ev ku jî bûye sebebê hilweşîna rêçkên din jê. Bi damizrandina dadgehên Engîzisyonê re ku piştî mîladê 1233 de karê dadbariyê jî ji destê dewletê derketiye û ketiye destê derê. Ne tenê reşaşiyên dînî yên şexsî, meseleyên şexsî jî ketin bin kontrola Engîzisyonê. Engîzisyon xwediyê wê destelatiyê bû ku dikaribû şexs an komên ji rê derketî bi saxitî bişewitîne. Bi vî awayî bi hezaran kes bi henceta ji reşaşiyê lê di rastiyê de ji ber ramanên xwe û bêyî ku bikaribin mafên xwe yên parastinê bikar bihînin bi saxîtî hatine şewitandin. Rêçkên Dominikan û Fransîsken jî ji bo wan dadgehan, dadkaran digihandin. Lewra di wê dewrê de li keşişxaneyan perwerdeyekê baş hebû û şagirt baş perwerde dibûn. Piştî hilweşîna İmparatoriya Romayê di sed salên 10 û 11 de di civakê de çalakiyên nû dest pê kirin. Li mîriktiyên begên feodal û li yên pîskopostiyê ji bo dirîstkirin û başkirina rewşa gel xebatên birêxistî dest pê kirin û piştre jî ji bo pêkanîna aştiyekê xebat pêkhatin. Aştiya Xwedayî a yekêm piştî mîladê di sala 989 de hate îmzekirin. Di wê dewrê de derê hewl da ku ji nebaşî û gemariyan xwe rizgar bike û bigê ji erkên xwe yên resen. Bi saya wan xebatan civakên xristiyan xwe zindî kirin û rêya seferên xaçparêzan hatin vekirin. Seferên xaçparêzan piştî mîladê di sala 1950 de dest pê kir û 200 salan berdewam kir. Lê vegerandina rûmeta derê armanca aşkere a wan seferan bû. Lê armanca veşartî jî helandin û tunekirina nüfusa ku adapteyê sazûmana feodal nebûbû. Rizgarkirina warên pîroz jî bajarên dînî û pîroz yên wekî Qudsê tenê hencetek bû. Piştî sefera yekêm a xaçparêzan di bin rêveberiya begên feodal de artêşên nîzamî hatin damezrandin û rê deriya ji bo vê yekê hate hilbijartin. Biryara bikaranîna rêderiyayê bû sebebê geşbûn û pêşveçûna bajarên mîna Venedîk û Cenevîzê. Bi vî awayî bajarên bazirganî û hunerweriyê xurt û fireh bûn û bi vê pêşketinê re çanda çîna burjuvaziyê dest pê kir. Ji dewla Romayê heta sed sala 11 di warê erdên çandî de zêdebûniyek berbiçav nehatiye dîtin. Lê bi zêdebûna nüfusê re bi vê nevê hemû erdên çandiniyê hatine çandin. Ji vê pêşketinê xebatên çandiniyê jî sûd wergirt û di demeke kin de tesîra xwe li bazirganiyê jî kir. Bi pêşengiya bajarên benderî bazirganî xurt û fireh bû. Lewra di wê dewrê de bazarên li derve jî ji bo bazirganiya Rojavayê ji nû vebûn. Ev yek jî encamekê
seferên Xaçparêzaya. Piştî sefera yekem a Xaçparêzan ji ber bikaranîna rêyên deryayî bajarên benderî yên İtalyan gelekî zengîn bûn û bi vê yekê re jî bazirganiya wî aliyê deryayê jî dest pê kiriye. Danûstandina bazarî ku di navbera Rojava û Rojelatê de pêk dihat, bi demê re di awahiya dêrê û a feodalî de bû sebebê guherînên mezin. Hilberî û malên Rojelatê yên mîna biharat, îpek û misk bi malên Rojavayî re hatin pevguherîn. Bi saya vê yekê li İtalyayê bazirganiya rê deryayê xurt bû û ev yek li Bakurê Ewropayê bû sebebê şoreşa hunerweriyê. Bi geşbûna bazirganiyê di civakê de ji bilî arîstokratan ku ew jî xwedî erdên çandiniyê bûn, tacîrên zengîn yên nû derketin holê. Endamên vê çîna nû a civakî li bajar û bajarokan diman. Ji ber vê yekê navê burjuva ango esîlên bajarî li xwe kirin. Bi demê re mirovên burjuva li hemberî reveberiya çolwarî rabûn, serdestiya siyasî ji destê arîstokratan girtin û meclîsên xwe yên bajarî ava kirin. Ango komarên burjuvayî yên demokratîk hatin damezrandin. Lê ew meclîs ji hemû kesî re nevekirî bûn. Encaq mirovên tacîr yan zengînên xwedan sermiyan dikaribûn beşdarî vê meclîsê bibûna. Encamekê seferên Xaçparêzan yekê din jî bikaranîne çekirin agirber e. Çekên agirber jî bi tenê di hunerweriyê de dihatilberandin. Bi vê pêşketinê re li wan bajarên hunerweriyê teknolojî jî xurt û geş bû. Her wiha li dijî şovalyayan peyayên çekdar jî derketine holê. Li dawiyê de bek û avahiya wan feodal ciyê xwe ji çîna burjuwaziya bazirgan re hiştin û ev çîna civakî bû serverê civakî.